Esîr ketine destê wana de û bi taybet hevalê me yê jin ciwan in. Soz dan ku axa vî Sûriyeyê biparêzin. Soz dabin ku kerameta va gelan biparêzin, va jinan biparêzin. Ketine dest wek û tiştekî pir şehnazî ye vîdeoyê wana derdixin û wana erdê firotinê dikin. Yanî esîrên YPJ'ê erdê firotinê dikin. Lê em weke YPJ bi taybet ez bi xwe jî ji ber qumtanek YPJ'ê me çi bê bila bibê. Em ê weke dibêjê em ê bandor nebin. Û em ê ji wan re bêjin namûsa min ne di vê keziya min de ye. Ez jî yanî qet qet Nakevim derdê ku geziya min werê qut kirin. Çunku heger heger mejiyê min azad be, heger rihê min azad be, heger ez xwe dibînim fedayê gelê xwe, ji bo min qutbûna poran bandor nake. Û ev li ser tekoşîna me bandor nake. Ev ê ser wek ez dibêjê berpirsyartiya me parastina gelê xwe û ya jina wê bandor neke. Bila ez vê jî ji her kesî re dibêjim.